Şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, ew taca serê me ye, ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Belê temaşevanê jî em dengê botan ked û xebatê xwe li başûrê Kurdistanê em nihol çûne Laleş. Cejna birayên me yên Êzidî jî îro cejna xwe pîroz dikin. Em cejna birayên xwe yên Êzidî hemî tewayên dinyayê ez dil û can pîroz dike. Îro em vê dê çend nêrînên xwişkên xwe, birayên xwe, dayikên xwe em ê bisînî. Bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja be û kerem kin em hev re Laleş bigerin mêvanên hêja û delal. Cejna heve pîroz be. Awa jî pîroz be. Navê te bi xêr? Dalya. Lalya. Lalya û hatiye Laleş? A. Tu ser çavatê tu ji kû hatî Laleş? Ji Çemişko. Hey li bê? Çemişko. Çemişko wey ser çava xêr silamet. Rewşa heve çawa ne? Xweş, nexweş? Xweş e, baş e. Ne we? Îro keyf keyfa hewe ye, ne we? Belê. Dewlet tu ser çavatî, tu her hebî. Navê te bi xêr? Henan. Henan. Tu ji ser çavatî Laleş, cejna heve pîroz be. Ser çavate jî. Tu gel sax bî. Îro tu hemî hijîkiriyên xwe, hûn hemî cejna heve em dil û can pîroz dikî, hûn her hebî. A gelek xweş e. Xweş e ne we îro? Hûn ên hikû ve biçin? Xwedê gerî. Ne we ye? Hûn ê çî sêrî? Hûn em çî sêrî? Bica em pîlava her lingê hewa ye û ne lingê hewa ye? Ne. Ne we ye? Ne erd jî asfalt jî germ e û hûn çawa dikarî rê ve biçî? Em jî nika pîlava xwe jî bêxî. Bica hine deyên be bike em nikarî bijî çi? Em çi bijîn wa? Xwedê pa edet me ne lazim. A. Divê pîlava hene lingê hebe. Sef çi ev edet e? Xwedê nizam. Cekî pîrozekê em nayê pera gavan veçinê. Ê dewlet tu her hebî, hûn bimînî xêr û xweşî de û cejna heve pîroz be. Hebî navê te bi xêr? Basim e. Basim wey ser çava tu hatî, tu xêr silamet hatî. Spas, gelekî bi xêr hatî. Spas. Navê te bi xêr? Ancilî. Hey li bê? Ancilî. Ancilî. Wey nav dinê bi xwişka me. Cejna het te jî dil û can pîroz be. Sax bî bira. Tu ji roja îro re çi dibêjî? Îro rojê gelek xweş e dewlet. Xerîbî Xwedê gelekî xweş e. Hûn ên hûn kî ve biçin? Xwedê me çine serî. Ne we hûn ê biçin serî. Heçî te diyek çi serî ne we çi tawafa şêx yanî şêx wê de. Diçin wê de heçî te diyek çi wê de ne we ye. Belê. Dewlet hûn her hebî cejna hev pîroz bû xatirê heve. Spas. Spas hûn her hebî. Cejna te pîroz be. Hemû cejnên te pîrozî bin. Her sal bikin bi xêr bi xweşî. Tu bi heval û hogirê xwe ve bi qinatê xwe ve ser sira ser şava bi xêr hatin heve lalişa. Belê. Tu ji me re behsa dîroka Laleşê bikî. Belê. Dîroka Laleşê ve çend hezar sal e. Hûn belê. Belê. Esasa Lalişê Me ilmê Xwedê we hey, ilmê batinê, ilmê kerema Xwedê û heqiya Xwedê me ilmê de, ilmê me Êzidiya beyanê pê det. Berî Adem li dinyayê nebû. Belê. Her heft melayîkêt Xwedê ji dirê xuliqîn, ji dirê xuliqîn. Gote Ezazîl bi navê Tawsî Meleka. Gote tu çî dibêjî? Got ez gote Rebbê xwe got tu nebî got ez ehtirafê bi kesî nakim. Gote Rebbê xwe. Got çawa? Got berî 99,000 salî tewa gotiye min ez nebin ehtiramê bi kesî nekey. Got berî 99,000 salî kilama min bîra te ya got belê. Ha eve toka dinyayê ya. Gote ez bîr nekirim berî 99,000 salî. Eve birine wastoyê Tawisê da toka û meftûla qerqê wastoyê Tawisê da. Tawis bi navê Tawsî Melekan. Em miletê Tawsî Melekîn. Tu her hebî, em spasê hewe dikî, cejna hewe dil û can pîroz be û xatirê te. Wey ser tirê birê xwe, ser tirê birê xwe, ser tirê birê xwe. Spasiya te vê li bihê gotî, diyariya te. Navê kêfxweşbûna me hûn hatine vêrê ser çava hatin. Navê te bi xêr? Heyfa. Heyfa. Wey tu her hebî Heyfa û em spasiya te vê li ev hêghe maşila gelê taze jî holê. Erê. Manê her sal em hosa hemî renga çêdikin erê. Erê. Ço hûlê ev çêdibe? Evan em hêkat kelînin Belê. û ava germ dikin evî qaçkî dikinê ew pê vedimînit. Ew xwe bî Û hindeka em bi renga nexş dikin. Em ev gelê taze çê. Erê. Cejna heve em dilo can pîroz dikî. Wey ser sera û ser çava hatin em jî vê sax bî memnûn em jî vê cejnê li hemû êzdiya pîrozî dikin û çava hatin gelekê bi xêr û xweşî be ji we hemû re û ji me êzdiya re tevayî ser serê me ya ser çava gelekê bi xêr. Xwişka min cejna te jî pîroz be. Gelek memnûn. Ser çava. Cejna te pîroz be. Gelek memnûn her sax bî. Sax bî. Navê te bi xêr? Calîna. Calîna. Wey ser çava. Ev navê holî cida û xerîb dayika tel te kir an boyê tel te kir? Meta me. Naye meta tel te kir. Kir calîna yanî mehna calîna navê te mehna wê çi ke gelo? Xwedê manê nizanim. Ne xwedê navekî xerîb e û nîna. Rast e. Tu ji kî hatî bes? Ji kampa Kebertoyê hatim. Belê ser çava tu hatî. Bica çanda vê de hûn her sal hûn her sal tên vê de an hema îsal tenê tu hatî? Erê elhamdulillah cejnê me xweş in rojî xweş in em ez her sal têm. Ez salê 10 cara bitir têm. Gelek xweş e ziyaret. Wey tu her hebî, tu gelek sax bî. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan kar û xebatên xwe Başûrê Kurdistanê ne. Îro cejna birayê me yên Êzîdxan em cejna we dil û can pîroz dikî. Îro cejna we ye û em ê çend nêrînên we û gotinên we bisînî. Bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja be. Cejna hewe em dil û can pîroz dikî. Hemî eyd cejn te pîroz û mibarekî gelek xêratên ser çava. Em û birayet me yê têzdî qew miletekîn qewmekîn diyanet cuda ye. Her ji me yê ser dînê xwe û elaqatê me yê tiştîmaî jî gelek quwetin gelek û çi cara jî ji bîrê me nahetin çi ca mişkîlek jî navbeyna me û birayet me yê têzdî çêbûy. Ma bilî bes diyanet ferq e. Wekî dî em hiqûq û wacîbata hemiya wekî êkê birê biçin. Ji xwe bidî naskirin em. Gelek xêr hatin ser çava ez Şêrzad im kurê Mîr Faroq. Mîrê Têzîyayî ne û ew mêvanê me ne hatîn, dostê me ne û elaqatê me yê teştîmaî gelek baş in, gel xelkê me yê di wekî wan ferq û cudayî me nîne û erê wele hemû ji Em cejna birayên xwe yên Êzidî hemîşka dil û can pîroz dikî. Rojên xweş, rojên geş em hemî teweyên Kurdistanê de bibînî îşila. Hûn her hebî. Vêca mehna va hêga tê biko ji me re bêjî yanî. Ev hêke îda me ye nîsanî ye, bên serê sala me êzidîya ye û ew hêkê te rengê ew rengê di biharê ne. Ew ew nîsan jî çû tiştekî ser xwe qebûl nake, ne qebûl nake bo kî bo kekê tiştekî bîne bizewicî ew ew heyveke pîroz e li def me gelek ew îda wê mezin e îda me ya êzidîya ye. Dibînî heval dişkênin jî yanî li hevdu didin Hêgo kê bişkê ew ew xwe ne waya xwe. Temaşevanên hêja ez û birayê xwe em ên hovê heydê bişkê nika bêje kî jî xwe sirî ez nizanim. Ne wele. Hêke hêke. Em hûn heydê ji xwe re bibijîre. Êdê tamam. Ew dibêje te yekî toze jî bigire neşkê. Ne wele xwe. Lêka tu mamê Tehsîn bike. Ev e çawa bû? Tu mam Tehsîn. Em ez û mamê Tehsîn berê temaşevan hêja ez û birayê Tehsîn em ên hê bişkênî. Ez lî bidam tu lî bidî. Hema lê bide dirist e. Dirist e dirist e. Ne min zanî ez pê şans e. Aha. O mişte bir. Roja roja Xwedê ez doye ez bê şans. Em yek dî bişkênî. Temaşevanên hêja em jî em ên hû birayê dî. Nê min min yeş mîrî jî birî. Em ê wê jî em ê berê. Bir hema her ez diçe. Em yek dijî bişkênin. Ji xwe ev şikestiye. Bêje tu vê neqlê li min bide. Ez bêje tu hîlal min dikî lema hûliya min dişkê. Ez bêje heçî lê bide. Te dîsa karî. Min dîsa karî. Temaşevanên hêja ez nika birayê xwe. Em ê niho ez û mîr em ê hêjên hev bişkênin. Ka bêje çê karî ez nizanim. Mîna tu holî dikî îco noşkî ez fîşekê berdigelî noşkî. Na lazim ew bi xwe duristî wisa ye. Ew duristî wisa ye. Ê deka baş e ya Allah. Holî. Bira ez çûme. Ez şansê min hin kezeba keçê, hestiyê spihê kungo deziyê şansê min nîne. Lê ez gelê şanslî me ez hatî dîwanê hewe ni birayên xwe vê cejne he em dil û can pîroz dikî hûn her dem xêr û xweşî û seron û govend û dîlana de bî mehên gulan û nîsanê. Dengê botan ked û xebatê xwe em niho Laleş in. Lale jî îro cejna birayê me Êzidxan in. Em cejna we jî dil û can pîroz kî. Cejna he pîroz be birayê me. Serçava hatinim destûrî navê Xwedê bi xêr hatina qenatê we dikin. Çawan î tu baş î inşallah. Hemdullah sax bî gelek memnûn. Destpêkê cejna hemî Êzidiyas pîroz dikim û ya Êzidiyên derveyî welat jî û yê Şingalê jî bi xêr hatina qenatê we dikin dubare. Ev cejna vedigirête bo berî 6774 sale sersala Êzidiya û li vê cejnê jî em hêka gel xwe tînin em nîşana kewnandina kiniya têk çaxê hêk dikelê weke ramana meyandina erdê didet. Ev roja destpêka jiyanayê bû ser erdê û rêka qenatê cejna de ku bavê xwe pîroz dikim û xêr hatin ser çavê me. Ev cil û libasên hewe çandî yê hewe ye ne weye? Belê ev cil û berka çandê êzdiya keltûrê êzdiya diyar dike. Ku berê cilkên me yê reseniyet êzdiyayî ne. Piranînên hewe em cilgê spî dibînî li ber hewe. Çawa cilgê spî li xwe ditîn yanê? Belê ev cilkê resene wek em gotî cilkê resenatiye gelê êzidî ne. Qet berê xwe bê kamêreke diyar bike hemî jî keç kur hemî genç hemî cilkê spî li ber xwe dikin û cemedaniya dina nêva xwe belê cilkê me keltorê êzidî ne. Belê tu her hebî em spasiya te kê hûn bînî xêrê xwe. Ser çava hatin gelek spas. Sax bî spas. Çavê min. Hatin laleşê min te hoş Ew meşta min lor û xoş. Kaniya spî mohra pakî ye. Lale jî baweriya Êzidxanê vê dê mûma berdidinê. Çend baweriya we ev e her kuçikê mûmgê fitîle agir berdidinê temaşevanên hêja û delal. Nêrînên we û çanda we em ê niho pirs bikîn. Seb çi hûlî agir berdinê? Dem baş mama. Sax bî gelek bi xêr. Çawanî baş î? Ser çavê min bi xêr û silamet. Cejna hewe dil û can pîroz be. Sax bî cejna we jî pîroz be û cejna Êzdiya hemû kî. Ev mehna wê çi ye hûlî hûn agir berdin? Ev mehna wê ev jî weke teqalîdekê ên me Êzdiya ye teqalîd in. Belê. Û li çarşema serê Nîsanê çarşema serê salê Êzdî û xilmetkar hemû têne vê malê. Fetîla vê dixên û ji Êzdiya re vê dixên û ji dinyayê hemûkê re vê dixin. Wextê me fetîlek vê xist û me duayek li yekî kir, em Êzdî duayê û xêrê ji dinyayê hemûyê re dixwazin û ji xwe jî re. Em niho duayê dixwazin. Em niho wextê duaye, em duayê ji dinyayê hemûyê re dixwazin. Firq û cuda heye nayne tê. Her kes em hemû ebdê Xwedê ne. Em hemû ebdê Xwedê ne û her kes me ser dînê xwe. Bes wextê me Êzdiya hêviye kir em ji dinyayê hemûyê re dixwazin. Arê. Tu sax bî em spasiya te dikî cejna dil û can pîroz be. Agir datînin ser. Ev agirên dikin jî diayê ji dinyayê hemîçkê re dixwazin. Birayê Liqman tu çawanî tu baş î em spasiya te dikî. Memnûn bi xêr hatin. Ev e hêvara cejna serê sala Êzîdiya ye. Kevintirîn cejname Êzîdiya ye. Kevnatiya wê di zivirte destpêka afirandina kinyatê demê padşayê Duruş Nûra xwe nijandî ax û av û bay û agir peyda kirî ev dinya pê hatî afirandin. Ji kevin de miletê di Rojhilata Navîn pêşwazî li vê cejnê dikirin û ahengê cor a cor digêran û her yek ji wan jî navek digotê. Someriya digotê cejna Zakmok, Babilî dibêjinê cejna Akîto, Êzîdî dibêjinê cejna Serê Salê. Her maleke Êzîdî hindek hîka dikelînitin û renga û reng diketin, kelandina hîkê ramana cebirîna erdî ya, rengê hîkê rengê di biharê ne, ji ber pîroziya meha Nîsanê Êzîdî jina naînin, dibêjin Nîsan bi xwe bûka salê ye. Û 15 rojê di meha Nîsanê jî erdî nakolin çunkî pûteke mezin bi sirûştê dikin û îroka hêvara wê Lalişa Nûranî ye bi hezirbûna Babê Şêx, civata Babê Şêx û çi kesê bivêtin çunkî di felsefa Êzîdiya de xweya dibit em bêjîn Laliş hêvênê erdî ye. Destpêka mirovatiyê li vê derê peyda bûye. Tu her hebî em spasiya te dikî tu gelê savê birayê Luqman. Memnûn gelek. Kamera ke musawir ke ez fitîle gêl kem ez na. Em ê hev re fitîlge berdîne em ê diayê ji bütûnê dinyayê re bixwazin. Erê inşallah. Ez û birayê xwe Zeyd. Birayê Zeyd ev alîkariya daî me ez seyda gelê spasiya birayê xwe Zeyd dike. Em ê niho vê mûmê berdîge û em ê dinyayê hemîçkê re dia bikî. Lê danî ser berekî xanî. Ser berekî ew ê li ber tê. Belê belê. Çêna bikerikêke dîdan. Tamam. Ev me mûma xwe berdaye. Rojên xweş, rojên geş hemî tewayên Kurdistanê de pêşerojê de em dixwazî ya Rabbî tu rojên xweş, rojên geş bêxî nasîbê me hemî însanên dinyayê de û birayên me yên Êzidxan jî ez cejna we ya meha Nîsanê ez dil û can pîroz dike îşela bibe nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja û delal hûn bên Êzidxanê Laleş. Hûn vê cejna holî dewlemend û pîroz hev re em pîroz bikî. Tu gelê sax bî em ê niho danî ser vî kuçê hejî. Ev kuçê dozme tu kesê danêne ser em danî ser. Ev e me jî di axwe jî qeb kir îşila qebîl bibe. Birayê Zeyd em gelê spasiya te dikî dubare dubare. Sax bî ezîzî hûn gelek bi xêr hatin bo Lalişa Nûranî û em sopasiya we dikeyn. Wef rêya dûr hûn gelekî hatîn we zehmet kêşa em gelekî memnûnî te we ne. Sabi ez jî memnûn te ve ev alîkariya te dayî me tu her hebî. Ezîzî ciwanmêrî na hûn gelek bi xêr hatîn ser çava. Cejna he pîroz be. Memnûn spas. Hûn çawa ne hûn baş in înşellah. Hemdillah spas gelek memnûn. Her dem hûn hûlê rojên xweş û rojên geş de bî pêşerojên me de ya Rabbî. Memnûn spas. Sabi. Tu ji kî de hatî vêdê tu? Ez ji xelka Xetarê me. Xetarê. Hemî birayên me yên Êzîdî hemî Başûrê Kurdistanê tên birê de îro ne waya? Temam hemî tên. Heta dewletên Ewropa tên. Tu ji behsa çanda me bikî ev çi çand e yanî tu ji behsa vê bikî? Ev e dejneke geleke pîroz e ya me Êzîdî ye. Belê. Geleke xweş e yanî em geleke îhtirama vê dejnê dikîn. Belê. Wan. Tu sax bî spasiya te dike tu vînî xêrê xweşî de. Memnûn spas. Ya la ya seyîdî Belê hemû care navê Sultan Şîxa Hadî Hey kerema ya Xwedêyo Destûrê ji xwe danê malê. Û dilê min mabû ji bi xeyalê. Emrê birine hikûmeta Sultanê zî vê salê. Belê hikûmeta Sultanê. Cejna weşik pîroz be. Baş îşla. Hemdullah baş in hêviya xwe. Navê te bi xêr dixwe bidî nas kirin. Binevş Hesen. Binevş Hesen. Çanda hewe tu ji me re behsê bikî ji bo çi hûn va agirê dikîn holê? Xwedê ev fitîla hildikin hêvara cejnê ye. Xêr e yanî heçiyê ew kir heçiyekî ney mewcûd bit em dibêjin ev e meselen sala wî ye. Çend fitîlêt yanî bi dest bikevin herêkê bivêtin meselen niho xêzana min neye mewcûd e ez ê bêjim ev êk şûna xesiya min e bo mala yanî xezûrê min e no kiça min a kiçkok go ev e bo dadê ye êka wê hil kir yanî xêr e heke me çend hil kirin xêr e. Belê te navê vê çi bî ev kiçkok holî delal û taze. Mîral. Temaşevanên hêja û delal em niho li Êzidxanê ne. Va mûmin berdidî jî aşitî, xweşî em hemî tewayên Kurdistanê de her çar parçeyên Kurdistanê de em dixwazî rojên geş û rojên azad tewayên Kurdistanê de em hemî bibînî û birayên me yên Êzidxan jî û tu her hebî û tu bibînî xêr û xweşî de spasiya te dike. Xêr hatin ser çavam. Cejna he pîroz be. Gelek memnûn spas ezîzî. Baş îşla halê hewe çi ye? Cejna te jî pîroz be. Pîroz be sax bî her bira. Xwişka min cejna te jî pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Navê te bi xêr? Navê min Henîn e. Ev ji bo çi hûn vî agirê holê dikî? Tu ji me re behsa vê cejnê bikî baş e. Nizane. Bira ji vî agirê hûn seb çi dikî hûn ji mehnayê ji me re bêjî? Xwedê ev agire her sal te hilkirin bo ronaya dinyayê. Her sal vî agirî hildikin û û îsala her sal bi xêr û xweşî vê îdê bikin û ezîzî bira. Bira navê te bi xêr? Dildar e bira. Dildar. Em cejna hewe dil û can pîroz dikî. Sax bî cejna we jî pîroz dikin camêrî sax bî. Û em gelê der tehlûke ne jî yanî û hemî der agir e em nerênê pîşiya xwe em ê xwe bişewitînin jî. Erê va Xwedê erê. Divê me hoş xwe jî hebe ne? Arê walla, arê walla mamo. Xwedê heçî şew tişkî xwe çû. Arê xwe. Em dibêjin rojên xweş, rojên geş em hemî teweyên Kurdistanê de bibînin inşallah. Sabi inşallah. Tu her hebî. Sabi İbrahim rahmet be. Cejn he pîroz be. Gelek memnun. Her nav cebna de bin. Gelek memnun. Hûn ji kê de hatine Laleş? Em em ji Behzanê hatine. Behzanê. Rojên hewên îro hûn her sal tê an hûn îsal tu tenê hatî? Na na inşallah her sal em tê. Her sal hûn tê. Ne lazim e bes hecî heskê karê bê te vê derê hem hecî hes bikê karê. Miradê xwe dixwazin, dua dikin. Her hemî rojê salê ne. Min got înşallah xêr bikevte dinyayê, înşallah Xwedê me xêra dinyayê stare bike û hemû dinya. Me jî piçûkê me û xêr dinyayê hemûyê. Sorûcê te jî vêca sorûcê te xulê hoş. Zarokê min e. Navê Ayla û Adem. Ayla Adem. Adem. Wey nav dinê be tu her hebî xwişka me. Gele memnûn. Em cejne heve îşî bû ya sibe em dil û can pîroz dikî. Ser sera hatin ser çava em gelek xêr xweş bûn bi hatina we înşallah hûn jî gelek memnûniya we dikin û ser çava hûn hatin. Gelek ciwan pirik tên û keçi tên. Hevdu vê dê dema dibînin Êzidî bes Êzidiya re dizewice. Tu kes dê re nikare bizewice ne? Na, ew heye şêx û pîr û mirîd. Belê. Ew mirîd hemû çêdibê êk bizewicin bes pa şêx bi şêx re û pîr bi pîr re. Tu niho şêxî, tu pîrî an tu mîrî? Na şêx im. Tu şêxî. Vêca ne şêx bi tu nazewicî an tu zewicî? Na ez nezewicî me. Tu nezewicî ne? Na. Yanî ille divê şêx bi heta tu pê re bizewicî. Ille şêx bêt erê. Vêca em şêx peyda nekiye çawa çêbe? Na çêbe. Hema ille divê şêx ne? Ille ille şêx bêt. Û ya mîra jî divê mîr be? Erê ya mîra jî divê mîr bêt. Pekî dema hûn tê vê de, mesela rojên cejnên heve hûn tên vê de, Hûn cejnê xwe pîroz dikîn. Wa rojên hewe. Te hene vado mesela mûçavnê dikin civan hene, genç hene. Te dîtine an te nedîtine? Na. Ve çend cara tu tê? Hemû dicanin bes pam na sehkine tiştên hosa na. Ve çend cara tu tê? Xwedê hemî gava min tên hema. Her sal tu. Jê tên. Erê bê ceşn jî tên. Belê. Belê. Baba bextê Xwedê me hemî çi birî te hoş te re kerem ke. Hema tu dûr me dizivirî hema ji te re hemî çi belê xweş me veke. Fitilê wî nemane baş. Belê. Ez bije pişkê were piş ev kirasê spî hulî delal û spehî tê bişawitînî hoş kirasê xwe hebe. Navê te min ji bîr kir min negot sêrî de. Hela. Hela. Ê bila xwişka hela tu her hebî em spasiya te dikî tu binî xêr û xêr hatin vêrê ser çavê min. Cejna te em dil û can pîroz dikî. Gelek memnûn sax. Tu ji kî welatê hatî vêdê xwişka min? Ji Elmanya hatî me. Wey tu ji Elmanya heta vêdê tu ser çava hatî em cejna hewe dil û can pîroz dikî. Te jî gelek memnûn Xwedê ji tê radî be. Çend sal e tu nehatî? 10 sal. Ve 10 sal. Emir ge ha. Erê wele gelek e. Te gel bêriya vê de kiribî? Ev Xwedê ya. Peki hûn geliş Elmanya hatî an hema tu malbata xwe tenê hatî? Ez bi tenê hatî mala. Erê Xwedê. Tu her dem Elmanya yî? Ya. Peki dema hûn tu Elmanya xerîbî zor e. Bîra te em pêtir başûrê Kurdistanê çi tê? Hemû tişt. Ne ya? Belê Xwedê. Ew der nawa kevre ya. Rast e. Ez dibîje yên metropola tu ce xewnên xewnên şêva jî wada nabîne hema her dem memleket dibîne ane. Her ev der nawa kewre ferq gelek e yek her bîriya vê. Tu malbatê tu şêxî tu mîrî an tu. Şêx im ke Xwedê bê. Maşallah me reportaja çend sal de hemî şêx in. Belê. Şêx û şêx in mirîd û mirîd in pîr û pîr. Çêx ke şêxa zehmet e hinekî. Belê çima nadin. Însan hemû weke yek e ferq nîne. Ê feqîr newê dîn feqîr mînê wê dî jî her yek. Ya. Her kesê cida zaten. İnsan insan e. İnsan insan e. Tu her hebî em spasiya te dikî. Tu bibînî xêr û xweşî daş Elmanya heta laleş tu ser çava hatî. Memnûn çavê te sax bê Xwedê ji te radî bê. Pîroz be. Sax be gelek memnûn. Navê he xêr? Ebtîsam. Ebtîsam wey nav dinê be tu her hebî Xwedê dua te qebîl bike. Sax be gelek memnûn. Te çi dua kirin û? Me bi xwe hêvî xwastin umîd xwastin êzî sitirî bin ser rêya Hemû dinyayê û em jî û mirazê dilê hemû kesî hasil bin, yê we jî yê me jî. Belê tu her hebî Xwedê Teala qebîl bike duayên hewe. Navê te bi xêr? Îkram. Îkram. Hûn çawa nê hûn baş î? Baş in gelek sax bî. Cejna hewe em dil û can pîroz dikî. Cejna te ji pîroz bît gelek memnûn em. Hûn ji kî de hatine? Em ji Şêx Kayet hatîn gundê Babê Şêx. Ev cejna ça bijî vera cejnê em têne Lalişê em her berekî soka marîfetê fitîlekê hil dikeyn û bi xwe hîviyekê dixwazîn. Hêvera cejnê çi tê de gêran? Hêvera cejnê gelek tişt lê têne gêran wekî zarok û genc qesta dora bajêra dikin, gunda dikin ji bo kulîlkên nîsanê û Gulîlke sersalê û hêvara eve hêvara cejna me hosa diboritin û li vê derê her ji me bi xwe hîviyekê dixwazitin û fitîlekê hildiketin ji bo soka marîfetê dadinê. Belê. Tu her hebî em spasiya te dikê cejna heve dil û can pîroz be û xatirê heve. Memnûn serçava pê xweş bûn hatinawa. Belê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe em niho li başûrê Kurdistanê laleş in. Sersala cejna birayên me yên Êzidî em dil û can pîroz dikî pêşerojê de rojên xweş, rojên geş em tewoyên Kurdistanê de herdem bibînî û cejna hewe dil û can pîroz be. Gelek memnûn sax bî. Tu baş î halê te rewşa te? Gelek memnûn hîviya Xwedê baş im. Sax bî. Navê te bi xêr? Nermîn. Nermîn. Cejna îro em dil û can pîroz dikî. Tu cara yekemîn e tê an tu her dem tê vê derê? Her dem ez tê me vê derê. A em tên gelek. Tu ji kû de tê holî? Em Şêxka tên Elqûş. Nexwe en nêzîk hûn hatine. A em nêzîk in. Hevalên hevên dî Şengalê hatine, derên dûr hatine. Em nêzîk in a belê. Yani en şanslı tu yî ha. Ez ya nêzîk. Tu jî Şêxanê hatî ne weye xey? Şêxka em her sê. Gundê bavê Şêx. Gundê bavê Şêx. Belê. Tu jî keça Şêxî tu jî. Ne bes li gundê bavê Şêxî. Ha. Mane Hemîde Şêx in ez jî mama nêv ra sekinî. Erê rast e. Belê. Ez kî jî diqeliqînî Şêx e. Erê ha. Ha. Hûn her hebî cejna he dilo can pîroz be hûn gelek sax bî. Sax bîn gelek memnûn. Û cejna heve dubare dubare Sax bî gelek memnûn em pê xweş bûn hatine wek. Hevalên te çêkirine? Eva kesanê me yê mezin ê dan emir dizanin van girê bidin. Ji ber eva teqalîdeke eva ê cinkêt me ê di berê yê mezin in. Bes me nevê çû cara teqalîdêt me û rêwrismêt me hinda bin ji ber hindê em kîşkêt vî desî jî em xir radbîn em bi xwe wan girê din. Û çi mesele birayên me yên Êzîdxan Her dem cilgê spî li xwe dike. Ji ber em dibînin cilkê spî cilkekê pîrozê me êzidiyan e. Dînadiyantê me vê girêdaye. Ji ber hindê me nevetin yani cilkê spî em danên. Em xeyr kin bo ziyaret bo lalişê. Belê. Tu her hebî em spasiya te dikî. Cejna hewe dil û can em pîroz dikî û bimînî xêr û xweşî de. Sax bî gelek memnûn pê xweş bû. Xatirê te jî Nermîn tu her hebî. Ya en rêya nêzîn jî heval Nermîn. Gelek memnûn sax bin ser çava. Xatirê te jî. Helo ser çava hatin gelek memnûn. Cejna he pîroz be. Sax bi spas dikim zor spas. Em gelek keyfxweşî me hûn laleş dîtî hûn her hebî serketin şeve re. Sax bi spas. Tu ji kî de hatî birayê min? Ez ji Tirkiyê ji Ruhayê hatim ji Wêranşar. Ser çava xêr sirme de tê. Birayên me yên Êzidî 150 hezar başûr in. 5000 jî li milê Amedê ne. 5000 Îngîltere ne. Manya 65000 jiyan dikin. Derve ne ji. Em cejna he dil û can pîroz. Bela bûyî ev sab spas dikim ez ji. Hûn wê di gunda hûn çend gundê Êzidiya birayên me yên Êzidî hene Wîranşehîr? Wêranşehîrê dor 25 gundê me hene. Gelek. Navên we gunda tê bikoş me re bijî. Olaxçî, Kermê, Bircê, Qirbê Belek. Gelek gundê me hene û gelek êzdiyê me jî koçberî Ewropa bûne. Batmanê, Midyatê, Mêrdînê gelek gundê me ne. Temaşevanên hêja ev e me mûma xwe berdagê îşila ya mirada dilê me de rojên xweş rojên geş hemî tewayên Kurdistanê de em hemî hev re bibînî. Me hemû ka hem hemû ka ser çava ser ser. Em ê niho danê erdê jî. Divê kuçe wê jî cida be. Em hî jî digerêne birayê xwe yên Êzidî û cejna te dil û can pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Maşallah hinde te gulê xwe taze çêkirî ha. Erê welleh. Tu çi qasê mayê bî holî te çêkirî heta. Xwedê çê dibe deh deqe. Ne wele min dilê wî xwe hew qota xwe ya xişixlî kirî îşim ha. Meca tu şêxî, tu mîrî, tu tu wey min belengazî, tu. Ez şêx im. Tu şêxî se her du çavê min em gelek keyfxweş bîn naskirina te. Gelo şêx, mirîd, zewaca we dema tê vê de hev dibînin an malbat de hev dibînin tu ji me re behsa zewacê bikî? Li vê rê ji hev dibînin û li malbata ji. Mesela tu ji me re behsê bikî. Wekî bijma te keçik û şebab yek û do dibînin, yek û do tecîb dikin, bijna malê xwe. بۆ یەک دۆ دخوازن لای بامە ڕەڤاندن هەیە ڕەڤینە مالا یەکی. بەێ. ئاوسایە. وجا پێک تێن و زەواجا خۆت کن و پێڤەد مین. تا گو بەرنامە ها دەنگێ بۆتۆن ئەم تەماشا. گەلێکی خۆشە ئەرێ والله بەرنامە گەلێکی خۆشە. لەم گوندە و زوزانە و چێل و ئەرێ والله بەرنامە گوندا و زوزانە گەلێکی خۆشە. و هادر بوون ئەوەل vê derê عیدا وەجی پیرۆزی دکن عیدا ئێستخانێ هەمێ پیرۆزی دکن ئینشاءالله عیدا خێر و خۆشیێ بێ عیدا تفاقێ بێ سەر ئێستخانێ و هەر ئینسانێکی هیڤیەک هەبێ خودێ و تاوسی مەلە بگەینە هیڤیاوی و ئەم مەمنونێ تەینە و هادر بووناتە vê derê. هەر هەبێ تو توش کی دهاتی برا؟ خودێ ئەز بخۆی خەلکێ شنگالم ئەز لڤێرێ دخوینم کولیا ئاکرێ. سەرکەتنا شنگالێ چاوانە خوەشە. والله شنگالە خۆشە گەلەکە خۆشە والله. ئەم دخوازی ڕۆژێ بێ شنگالێ ژی ئەم بکۆرێ. الله و نبخێر بێن سەر چاوە. ئەم کەنگێ بێن شنگال؟ وەڵە چ گاوا بێن سەر چاوە دەرگەهی ڤەگرێ دەرگەهی شنگال. تە شنگال ئانی بیرامە ئەن پێتە سترانا زینێ. بەلێ مەمۆزین. مەمۆزین. بەلێ. ئەم ڤێدێ سلام و ڕێزێ خوە ئەرێتیش مەمۆزین را ناوێ وێ نێڤ ئێزیدخانێ دا چنار و هنارە هنار و چنارە. بەلێ. حتا تو نەڤژی هنار و چنار نێڤ ئێزیدخانێ دا زینێ نایێ ناس کرن. بەلێ. ئەز ڤێدێ سلامێ ڕێ خوە رێتیش ئەلمانیا خوشکا خوە زینێ را و تو هەر هەبی و ئەز سپاس ئەز عیدا ئێزدخانێ شەرق و شام هەمێ پیرۆزی دکم چ عەفرینێ بێ چ ئۆروپا بێ چ ئەلمانیا بێ عیدا هەموو پیرۆزی دکم بێ فرق و جدایی و چاوێ وان ماچ دکم ئینشاءاللە عیدا خێر و خۆشیێ بێ هەر ئینسانێکی هیڤیەک هەیی خودێ و خودانێ vê عیدێ بگەینە هیڤیاوی و گەلێک سپاس مەمنونێ وەیمە. عیدە تژی پیرۆزی بت عیدە ئێزدی شەرقی شام حازر و گۆدارە چەنگو ئیرۆ هێڤارە عیدە سەرێ ساڵێ سەرێ ساڵێ نیسانێ ئیرۆ جوامێر بابە شێخ و جۆقەتە بابە شێخ و مەجلس ڕوحانی ئیرۆ چلا هەلکەن سوکە معریفەتێ ئەڤە الوەختێ کۆچک برهیم ئەف چرا هەنگی چێبوو سالفە دوور و کوورە شنگی وەرە لازم بابە شێخ حازر بوو سوکە معریفەتێ و بابێ چاویش و و خدمەتکارت لالش لازم ئەف بەر چەنگو ساڵە 12 هەیف مالە فەقیر خودانی چقەلت و 366 فتیلە لالشی هلکەن بەس سوکە معریفەتێ چێ نابێت بەس سەرێ ساڵێ لازم بابە شێخ دەستێ خۆ فتیلە ئەول دارێ پشتینگی خدمەتکار و بابێ چاویش و سکستی ڤان سوکا معریفەتا تبینی ڤان بەرا هەموو ئێت خاسانە چاکێت خودێنە بحەسابن چێ نابت نۆکە ئیرۆ هەر ئێکی فتیلەکە سەردەستی خۆ هەلکەت و تەسویرێ بخۆ چێکەت و داینە سەر فەیسبوک ئەن کرا live نزام چین لازم ئە فتیلە تە هەل کریە دانێ سەر ڤی بەری لازم ئیرۆ ئەف سوکا معریفەتێ تبینی هەموو هەلکریە فتیلە زمانێ کۆچک بریم وەختێ کەرەمی بوو. تو ساغ بی ئەم سپاسی هەوەتی و جەژنە هەوە دل و جان پیروز بی. چاوێ ما شوێ دەری هاتە هێرە ئەم سکنی خدمەتە ئێزیاتی و مێڤانێت تێتە مالا شیخادی مالا شیخادی مالا حەمووە و ئەم مەمنونێ تەمە تو هاتیە بۆ خاترە ئێزیاتی. ساغ بی سوپاس. ناوێ تە بخێر. سەرمەت. برسەمە ئەم جەژنە هە دل و جان پیروز کی. هەمی جەژنەوە ژی. ڕۆژە ئیرۆ هەوە چۆ دیت خوش نەخوش. خودێ گەلە خۆش بی جەژنەکە خۆش بی ئینشاءاللە هەمی ملەتێک ئێزیدی پیرۆز کەن بێ جەژنێ. هون هەر هەبی و سپاسی هەتی و هون ببینی خێر و خوشی دو ئەم هەر دەم جەژنە هەر هولی دل و جان پیروزی کی. گەلەک مەمنونین سوپاس بۆ هاتنەوە ژیش هون جەژنە لۆ پیرۆز کەن ساغ بێ سپاسی تە. بەس مناسباتە وەختێ هەکا ما ببێم داخوازیەکە خۆ بکەین شێخادی ئەم تێنە ڕۆژەعات لێ ئینی داخوازا خۆشی خادی. ئیرۆ جەژنە هەوە ئەم دل و جان پیروزی کی نێرینن تە چی گەن گوتنن تە چی گەن مەسەلە vê جەژنا برایên me yên خوشکên me yên êzidî hemî her derên dinyayê hatine vê diyanê gotinên te çi gin nêrînê te çi gin. ساغ بی گەلەک مەمنون ji we re خێرهاتنە وەژی دکەم و عیدا چەند ئێزدیە هەموو کا پیرۆزی دکەم ات خارجی و عراقی هەموو کا پێک بە ji خودێ دخوازم عیدا خێر و خۆشیە بێژ ملەتی ما ڕە. هولا هولا سلطان زين زورا هولا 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 سلطان زين زورا سلطان زين زورا هولا هولا هولا. Sultan Êzî bê sora. Ze hola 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 Sultan Êzî bê sora. Cejn her pîroz bi xuşka. Sağ ol, spas cejna. Xuşkê de hatine xuşka me. Şêxan pîroz dikin sax bî. Gelek memnûn. Nêrînin te îro çi gin, te hûlî milat vê de dît, hûn hemî hatine vê de heca xwe. Gelek. Ne weye? Belê. Gelek xweş bî. Belê gelek xweş bû. Nêrînên te, gotinên te çi ji xuşka me? Xwedê ez vê îdê li hemû pîroz dikim û min vê her sal wisa xêr û xweşî bê û hemû bên û îd vê îdê lek pîroz kin gelek xweş. Tu sax bî em spasiya te dikin û tu bînî xêr û xweşî. Spasiya we dikin ser çava hatîn. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas kirin. Kamla Ferhan xelka Şingalê me. Wê tu Şengalê heta vê dê tu ser çava hatî Laleş. Spasiya we dikim. Em cejna her jî dil û can pîroz dikin. Gelek memnûn zor spas serî sax bî. Tu her hebî. Nêrînên hewe gotinên hewe çi bî? Ê bi Xwedê cejneke geleke xweş e ev roka em xelkê Şingalê hemî li vê re xir vebûn nîş ciha hemiyê dihatîn gelekî xweşika zêde yanî ke wala. Tê ji me re strangê bêjî. Çarşema Nîsanê ya cejna serê salê ya Çarşema Nîsanê ya cejna serê salê ya cejna serê salê ya Rojek ew nadenê ya cejna Êzîdxanê ya cejna Êzîdxanê ya Çarşema Nîsanê ya cejna Serxanê ya Rojek ew nadenê ya cejna Êzîdxanê ya Bibin yek dest û tilek li xatira Tawsî Melek li xatira Tawsî Melek Nîşanê bi kêf û henek pîroz bikin cejna yek pîroz bikin cejna yek Tu cejnek pir buhayî tu xweşiya Êzidiyayî tu xweşiya Êzidiyayî Çarşema Nîsanê ya cejna serê salê ya Çarşema Nîsanê ya cejna serê salê ya Rojek ew nadenê ya cejna Êzîdxanê ya Zor spas. Cejna he pîroz be. Gelek memnûn sax bîn. Xwedê heca heve her diko qebîl ke. Sax bî gelek memnûn. Tu ji kî dê hatî vêdê? Ez ji Dawidiyê hatîm. Dawidiyê. Çend saet ji vêdê dûr e? Teqrîben du saet e. Wellahî heve en qenc kirî hûn hatî vêdê. Hûn ser çava xêr û silamet hatî. Memnûn te. Navê te bi xêr? Şêrîven. Şehrîvan te got Şehrîvan tu zanî bîra min kî hat? Bîra min Şehrîvana Kurdî hat. Hûn Şehrîvana Kurdî nas dikî? Ya dengbêj. Belê. Em vê de Laleş, Başûrê Kurdistanê silamê xwe rê dikî Şehrîvana Kurdî re. Şehrîvana Kurdî tu guhê xwe rê dikî stranên wê xweş ne? Erê be. Kî strana wê xweş e tu dizanî ji me re bêjî? Na wala ez nizanim. Ne waya? Ne. Tu her hebî em spasiya te dikî. Gelek memnûn sax bî. Tu gel sabî navê te bi xêr? Nadiye. Nadiye. Tu çawa nî tu baş î? Baş im spas. Vêca tu zanî milet hemî hatiye hecê vê dê. Hemî vadên jîrî ne. En manzara xweş temaşevanê hêja yê xwişka Şehrîvan û xwişka Nadiye ne. Xwe dane vê dê ev çi cin dixwin vêca behîv in. Em em tu nav jî kerem ke behîva jî bixwe nehûn. Em wê ji te xwe lê va nego kerem ke bixwe. Temaşevanên hêja ev behîvê tar in. Bawer ez ê niho şûna hewa hemî çi ku temaşevanên hêja bixwe. Xwê nîne qey? Xwê nîne em ê pê xwê bixwî. Vê şevê vê şev reşê me behîv laleş jî tine heye em xwê pirs kî. Wela kuçên me bibarin. Ne we hevalê hêja. Em ê niho vê behîva jî şûna temaşevana bixwî. Ev çiqo xweş ev yê kûrê neholî? Wêrê neyê babir dê me ji wêrê. Yê li gundê hewa ne. A. Wê tu ser çavatî, tu her hebî. Bice hûn vê de hûlê rûniştine ji xwe re em bes aciz bikî ku hûn behsa dinyayê dikî, hûn behsa heca xwe dikî, hûn behsa gundî û cîranê dikî em nizanî û xatirê hewe. Ser çava gelek memnûn. Sax bî spas xatirê te jî. Ser çava gelek memnûn. Sax. Min ê pirsa di şewe bikira. Hûn şêxîn an hûn mîregin hûn? Em mîregin. Mîregin. Peki dema vê de zewaca Ciwana çêdibin. Her şêx di vê şêxa re bizewice. Mîrec mîrega re tiştî welê heye yanî? Bes şêx bi şêxa re û mîrec mîre de. Mîrec. Spasî her tim bimînî xêrê xweşî de. Gelek memnûn sax bî. Sax bî spas. Belê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe em niho Laleşî. Serê Nîsanê hatim Şengalê biharek pir xweş hebû wê salê. Çûme tewafa singê Laleşê bûme heyrana Wê xet û xalê. Temaşevanên hêja û delal em nihol em daleşin. Birayê me yên Êzidxan her çar parçeyên Kurdistan û her 46 welatên cîhanê tên vêdê û heca xwe pîroz dikin. Û siba cejna we jî temaşevanên hêja û delal nêrînên we gotinên we me ji hewe rastandin bawer im ev bername dilê hewe bi. Aman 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 delalê dila a bejna min zirava lo rîhanat balê ez qurbana tu kes neke dila dîna bavê eyo lo li dev newalê min di care menca Mihemed bêje simalê waxê gava tişta lî qava lol daşit xwe temama hatî malê heke te derê wadê fekir dod mama te menca Mihemed bê xewa şêrîn de bê heke tu qêmîş bikî der min dod mama xwe menca Mihemed bikî hema kuşxê li êfê mileka lo xwe berde balê lo ji der destûre eman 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 lo delalê dila eman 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 delalê dila ew qesra dila dînê lo li ber berê de Bila newa bavê mala Hesêne gurika dibû nişîda bijînê Pasimalê waxê lo li mêrgê de Ez bêje kura mala bavê nexirabo te şiş doan mama min veka lo tu nizanî kur mamî rê de Ew wehdû qilal canê min bikevê heke tu deştiş doan mama min venakî Bikim sala berî vê salê ruhê Silêmanê waxê bibim maskêr felekê de. Gelî heval û aldaşa xwezka min e tê wê xwezkê cenazê simalê waxê zemanê pişta mala lo xû delalo lo li qebrê de eman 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 lo delalê dila. Cejna we pîrozî dikeyn û cejna hemî Êzidiya pîrozî dikeyn. Hûn bi xêr hatin bo Lalişa Nûranî ser sera û ser çava hat. Navê te bi xêr em te bidin nasîn. Navê min Qasim ez xelkê gundê Xetarê me. Ser çava. Ev çi lehê sûc e tu ji me re behsa vê bikî? Ev lebeka lebeka bi nav û deng e bi gustîlkanê ête navnîşankirin. Leba gustîlkanê ye. Em ên hûn çawa çêkêne lehê sûc em ê çawa bilehîzin? Eva wekî du ferîqa ye. Gustîl li cem ferîqekê û yête veşartin. Ferîqê dî wê ên ji xwe re êne gustîlkê. Heger lê derê xistin gustîle çite cem wanê. Ev lebe wisa ye. Belê ka em çêkî niho em dest pê bikîn. Belê mêvanên hêja niho em ê gustîlkê veşî. Ko bi cem bidî kîj xwişkê xwe ez ji xwe nizani. Bi cem ên ho vê gustîlkê hev bizanî ka kê daye kê. Belê tamam. Belê kerem ke. De biro. Mêvanên hêja em niho li Êzidxanê ne. Yên ho gustîlanê dilehîzin. Ka vêca gustîle kê da kê em wê nizanî. Ha ve gustîle anî. Zêr jî qebîl nake divê gustîlê ne zêr bi. Hûn dibînî nîzîngî 25 xwişkên me keçi vê de ne û 25 ciwanên me kurî jî li vê de ne. Yê vê gustîlgê veşîn eceba ev gustîlgeha koyê kê bi. Navê te bi xêr? Ciwara. Tê ji kî stranê ji me re bêjî? Hekavê dikê De kerem ke destê xwe bilind ke bije de. Cenaba naba dilê kula min aba Şêroka min aba ziraqa min aba Dilketina vî zemanî cewê û dê baba Dilketina vî zemanê ra lê naba Ma tu dakê radikî sozê keçê te re nada Cenaba naba wî dilê kula min aba Ez li pêşa wan xatim û xatûna bi temamê sekinîm Yek li ber min sekinî Got mala babê ne xerab o Şêr û xatûna te zor ol û camê pal daya Ew ne saxa sê saeta ya Elem hew debar kir ez ê ber dengê şêr û xatûna xwe sekinîm Min got şêr û xatûna min ê mala babê ne xerabê ne waya Çawa min bihîstiya Tu bûye nexweşa sê saeta ya Hela 25 qomçikê li ber sîngê wê Min 24 jê vekirên a 25ê min û hela qila qurdê min wê. Xwedê gustîlkij me birin. Gustîlkij kê şeve birin? Ewan. Ne waya. Bro te ev gustîlî nedît ev gustîlî kî bo çû? Xwedê hega çû jî ba me bê ez nabîjim. Ji ber ez ferîqim. Merhaba bro. Alo serçavê. Ev gustîlî ne heva kê ye? Ne li sefha me ye nizav kî de çû. Bro me ev jî ev gustîlî ya holî çavê te re dixweyêne te ev gustîlî. Ne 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 li dev ne li dev min. Belê. Me gustîlî dît temaşevanên hêja. Ve me gustîlî. Temaşevanên hêja gustîlê ne birayê min e. Navê te bi xêr? Hesen. Birê Hesen bi cev gustîlê ne te te qazanç kir ne waya? Ne ne dingim. Ne waya? Ne. Ev destê te de. He, destê hemîşka girtiye. Min got qey destê te tine girtiye. Birayê min destê vî min girtî dî. Min got qey ne wî ye min nizaniye destê hemîşka girtiye. Yani tu dibêjî tu dibêjî li cem vî ye? Ez dibêjî cem vî ye. Tu dibêjî li cem wî ye. Ama ev nuqta em ê kene fidoyî çavê te. Heke li cem wî bê heke ne li cem wî bê. Ê de biro kerem ke. Tu fêm key çawa ye. Heke ne li cem wî bê tem xesirandin. Bêje ez hewa nexwesîrîne û min dey nekiriye û li gustîlga xwe bigerîne. Destê min nedîtiye. Destê bo doş xwe nîne ne weye. Gustîlê nîne ne hewa. Ne. Peki bi cev gustîlê ne kê bixwe? Çilo yani? Ev gustîlga hene kê ye mesela? Ez nizanim. Ez dicim piyê fanî dê gewr. Deqacê destê te de ko were. Temaşevanên hêja me xwe yek gustîlge dît. Filîmê hebî Yüzüklerin Efendisi. Ne waya qey? Belê. Bicev gustîlê ne te bî te çi bikî vêca eve ne te xwe ya. A ya me dîsa gustîl. Rastî ev Êzîdî em bêjin Êzîdxan kulturek ya me ye. Em bêjin mesela ayîn çand ya me ye û rastî ya me ye em bêjin. Ez çawa ji te re bêjim xêratina we dikime û cejna bütünê Êzîdiya dinyayê hemiyê pîroz dikime û înşallah rojên xweşî em bibînine û tu cara hêdî ev komkujî û ev birakujî nav me de nemînitin û hêviya tifaqê û hejîkirinê û silh û xweşî û azadî û pêkvebînê dikime. Tu her hebî em spasiya te dikê û tu bibînî xêrê xweşî te û gelek sağ. Spas xweş ser çava. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe Başûrê Kurdistanê Êzîdxanê Laleş in. Em vê dê hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida li ser mêvanê mala hewe ne. Silam reşa re xatirê hewe.